چیروکا سوری بری سالا 2011 و دەستپێکا شەربێ هەموو ڕەنگین خوێ ژیانەکە هەڤبەش و رەنگین دیار دبوو و جواتا کوردی بخۆزاییە خوێ دێ پاخلا باکووری سووریە دە عەرەب، ئەرمەن، چەرکەس، ئاسوور و کلدان دە هەمبێزا خۆ دە هەلدەگرت. وسا دەرهێنەرێ کورد ئەکرەم حەیدۆ di filmê xwe yê nû de bihişta min vê çîroka jiyanê dibêje. Yani sala heştê û niha de bû. Fotokî me wênakî me hevre hebû. Li ser wî wênî hemû xelkên serêkaniyê yani dikar bê temsîliya serêkaniyê ya Mezopotamya ya Kurdistanê giş li ser bûn yani. Bajarokê serêkaniyê got du beş bûye û hatiye perçekirin di nav Tirkiye û Sûriye de mîna piraniya bajarokê Kurdên Sûriye. Lê civakeke aram û tije jiyan dûî bajarokî de hebû berî êrîşa kesên tundiraw li ser bajêr û tarûmarkirina xelkên wî bajarokî. Ekrem vê jiyanê bi kamîra xwe tîne berçavan. Got ji cem arayê Ermenî dest pê dike û çîroka jiyana gelê Sûrî bi giştî li ser zimanî wî dibêje. Yani bu min ara temsiliya xelkê Sûriyê gişî dikir û hilata navê gişî dike yani hem erdê wî û ciyê çê kiribû ciyê ava kiribû li ser wî sînorî bû yani tam erdê wî li ser xetê bû yani navbera wî xetê de navber tune bû yani digihîşt xetê li alîkî jî bircekî wî hebû gavok tê de xwedî kir li hember birca wî jî birca a eskera û cenderma heye. Berî niha jî Ekrem filmekî din sala 2011 bi navê Helepça zarokên wendayî derhînar kiribû. Got ew jî çîroka jiyana matmayî ya Kurdan dibêje û ew filmê wî xelata yekemîn ya Festîvala Dubey ya sînema wergirt. شانزده سال ليرة بدنا شو؟ والله من سجن او هذا پشمرگه بود. Ekremê piştî salên dûm û dirêjê li dervî welatê got li Almanya dijî hîna jî çavî li welê te û dixwaze çîroka xwe li ser rasteqîniya jiyana welatê xwe ava bike. Ew xeta trênê jî ji xwe di film de mijarek bingeh yani film bûye dest pê dik û bûye dawî dike yani ew sînorê perçekirina wê xwezayê film dest pê dike. Ji bo min jî pir giring yani pir giring bû ku ez wî sînorî derbas kim yani eger ez wî sînorî derbas nekim ez ê çawa karibim yani wek film tev bigerim. Not û neh ji filmê bihişta min lê herêma Kurdî lê Sûriye çêbû. Li Sûriye hat amad li Sûriye çêbû û li wir jî bo cara yekem li piraniya bajarokên Kurda ji dêrkê Hetanî Kobanê ew film hate nîşandan berî ku derbasî tu festîval yan welatên biyanî bibe. Nîşandana film Rojava yani tu karibê seranserî Rojava ji dêrkê Hetanî Kobanê Efrîn ji ber ku rewşek taybet deyî ew nîşandana vî filmî bi vî awayî li wê de ji bo min bi xwe wek tu bê film gihîşt armanca xwe. Filmê bihişta min beşeke ji jiyana Sûrî û gelê Kurdê tîne ser perda spî. Got ew mîna hêviyekê ji jiyaneke birûmet û serfiraz got aramî û aştî di navê xelkê Sûriye de dîsanê vegere û jiyan ji nû ve dîsanê dest pê bike. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.